دارم هیوی اف ام دما خوش به کوشeya Peyvên به sînor de ez Emel Elî li gel we me. Îro em ê li ser gotina protokol û wateya wê biaxivin. Protokol ji gotina Îğrîqî protokolan hatiye. Ya ku tê bi wateya lisqa pêşî ji ber koberê li ser devê zarfê ku hin wetîqa û nameyên giring têde hene, lisqak dihat danîn ji bo neyê vekirin. û bihtir dihat bikaranîn di nameyên di navbera welatan de. û hin bi hin ev gotin hat li ser tevahiya çawaniyên têkiliyên di navbera welatan de. Du wate ji gotina protokol re hene. Du wateya yasayî de protokol ew e domahiya gotemamiya hevpeymanan û tê wek çend mercên govê hevpeymaniyê baştirîn didin xuyanîkirin. û gelek cara kesê ku ev hevpeyman emze kirin lê vedigerin. Wateya diplomasî ji vê gotinê re ew e tevahiya yasayên û karên hevpeymanan û şahiyên girêdayî têkiliyê welat ve û tevahiya karên û barên girêdayî pêşewaziya siyasetmedaran ve li welatekî û tiştên girêdayî tertîbatê emzekirina hevpeymanan. Protokol di xuyanîkirin bê em çawakarin bidin û bistînin bi diplomasî û siyasiyên welatên din re. Ango tevahiya yasayên û qewadên koşmere çawaniya têkiliyan baş didin xuyanîkirin. û ev yasa devkîne nehatine nivîsandin lê hatine naskirin bi pêkanîna wan bi salan. Ji yasayên protokolê çawa tê rêzgirtina serokê welatekî bigire û çawa diplomasî tên rêzkirin di şahiyekî wek li gor temenê wan ango emrê wan. Carê saziyek di dewletê de bikarin protokolî dirabe û heye ev sazî wîzareta kar û barên ji derve bê ya daîra teşrîfata bê ya dîwana melekî bê. Ev sazî yên cîhet tên guhertin li gorî welatan lê kar û barên protokolî li tevahiya welatan yekin. Tanzîma serdanê serok û diplomasî û siyasetmedarên kuwên welat, tanzîma şahiyên fermî û kongirên navdewletî, herûha derxistina pasporên diplomasîya û pasporên giring û tevahiya kaxetên girêdayî bi karî diplomasî. Çêkirina listakî bi cejnê netewîyê tevahiya welatan û amadekirina nameyên pîrozbahiyê. Yasayên hatin danîn ji bo têkiliyên navdewletî ne gelekî dûrî yasayên got têkiliyên di navbera mirovan de birêxistin dikin. Ev têkilî çi qas pêşkevin dibe, lê çê nabe dibin sînorekî naskirî bikevin. û gava ev tişt çê dibin, têkiliyên welatan gelek caran ji sedema wan tên birîn. û ev yasa ji berî hezarên salan hatine naskirin. Wek nimûne kîwê li pêşî rûnê çiçek divê bên li xwe kirin divê yan wê cejnê de. û hin bi hin ev yasa pêş dikevin ji ber pêşketina ku li dinyayê çê dibe.